Belê temaşevanên hêja niha me bi awayekî zindî biçin Almanyayê li gel Rêzan Şêxmûs Serokê Nûneratiya ENKSê li Ewropayê li gel min ê dema te baş mamoste. Mamoste biryar e heftê Gulanê xwepêşandanê dest pê bikin li hemû welatên Ewropayê. Baş e em dixwazin bizanibin di destpêkê de ji ber çi wê tenê ev xwepêşandan li welatê Ewropayê bên lidarxistin ji ber çi ne li hemû bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê jî ev xwepêşandan bên lidarxistin. Bêguman yê me wek Nûnertiya Ewropa me doza civatek amade kir ji nûnertiyê re ji bo ku em rewşa miletê me li Kurdistana Sûrî de û ew zulma ku îro PYD li ser miletê me dike û ew siyasatê çewt yê ku berdewam dike di aliyê Kurdistana Sûrî û miletê Kurd di Sûrî de, ji ber vê yekê me biryar stand ku em bikaribin bi rastî hinek çalakî bikin di Ewropa de ji bo ku em bikaribin rengek ji rengê dextê li ser PYD'ê bikin ku em bikaribin bi rastî wa dîwarê tirsê li cem miletê xwe li hemû devera bişkênin û em bikaribin rolek giring di pêşerojê de bilîzin. Ji ber vê yekê jî kê me tiştê ku me planên danîn li ber xwe du planên serekî bûn. Yek jê yanî bi rastî. Em dizanin yanî pirsa te bêhtirîn çima yanî li li bajar û bajarokê Rojavayê Kurdistanê ew çalakî dernakevin. Bi rastî ev biryar divegerê ji Serokatiya Encûmena Niştimanî Kurdî re lê yê me wek Nûnertiya Ewropa ji bo ku em bikaribin piştgêriyê ji miletê Kurd di Sûrî de bikin, ji bo ku em bikaribin bêhtirîn ku ew xortê me li Boa çalakiyên geş li Kurdistana Sûrî bi xurtî derkevin. Ji ber vê yekê ev biryar me stand di Ewropa de ku em karibin wê piştgêriyê bikin û em bikaribin bi rolek giring di pêşerojê de bilîzin di aliyê çalakiya de. Baş e mamoste Rêzan, em dixwazin bêhtir ti zanyariya bidime li ser programa xwepêşandanên we yên ku wê di heftê Gulanê de roja şemiyê were lidarxistin. Hûn ê ji kîjan welatî Hûn ê dest bi xwepêşandanan bikin. Na, yê me bi rastî di ti tiştê serekî me dayîne pêşiya xwe wek di raporta we de hate zanyarkirin, yek jê no em bikaribin belgehekê bidine hemû rêxistinên mafên mirova û diplomasiya Ewropî em tê de hişkere bikin va siyasatê çewt yê ku PYD dijî mirovên Kurd Di Kurdistana Sûrî de bi kar tênê, em ji wan kê bi ferehî em ji wan re şirove bikin ji bo ku ew bikaribin rengek ji rengê dextê li ser PYD'ê bi kar bênin. Ev li alîkî, li aliyê dî jî kê yê me çalakî di rojeke bi tenê de ye. Ji ber wilo jî kê me xwestiya roja heftê Gulanê saet yek li hemû bajarê Ewropa ge em bikaribin wa xwepêşandana bikin. Bêhtirîn yê gomedaniya ber çavê xwe li Almanya sê xwepêşandan çêdibin, li Berlîn, li Hannover, li Dortmund û li Nemsa, li Swêsra, li Holanda, li Danîmark, li Swêd, li Brêtanya û deverine dî jî kê yanî tiştê ku me plan daniye xwe di nefsa wê demjimêrê de xwepêşandan di nefsa rojê û demjimêrê de xwepêşandan hemû va bajara derkevin. Mamoste Rêzan, tenê wê kesên ku derkevin xwepêşandanan welatiyên Rojavayê Kurdistanê nin yan we kesên din ji aliyê Ewropayê we vexwendî kiriye? Kesên ku tê de beşdar bin. Me tiştê ku me kiriye bi rastî yek jê me doza Partiyê Kurdistanî jî em ê niha doza ji wan re bişên, em ê vexwendina ji wan re bişên ku ew jî Tevlî va çalakiya bibin ji ber tiştê ku em bi rastî em dixwazin em wê bidin kirin ji ber îro PYD ne bi xwe dike bi pkk dike ji ber ev siyasatê wê ne bi tenê bandorekê li Kurdistana Sûrî dike bandorê li hemû aliyê Kurdistanê dike îro nefsa wan tişta li Kurdistana Iraqê jî kê berdewam dibin va siyasatê çewt yê ku dikin ji ber bi rastî tişta bêhtirîn ya ku hişt ku em Dozê li gelê xwe yê li Ewropa bikin ew yanî hemû hê xêzên sor yê ku PYD'ê derbas kirine. Ji ber vê jî kê em ê ne bi tenê partiyên Kurdistanî jî kê doz bikin, em ê doz bikin wan partiyên Ewropî jî kê ku ew wa xwepêşandana hazir bibin û nas bikin îro çi li Kurdistana Sûrî çêdibe ji va siyasatê çewt yê ku ji aliyê Kesê me de berdewam e. Baş e mamoste em ê werin ser sloganan, sloganên ku wê werin bilindkirin di xwepêşandanan de. Çi nin sloganê we? Bêhtirîn sloganên me yek jê bi meselê ev. Yanî ev îhanatê ku ji milet ji Kurd ji miletê Kurd re yê ku tê bikaranîn di dema dawî de ev ev xwepêşandanê ku PYD û leheng lengerê wênakê yê ku derdikevin û wan lafîtatê bilind dikin texwîna texwîna serokê Herêma Kurdistanê yan jî kê wek texwîna her du serok her du birêz Ebdulhekîm Beşar û Fuad Elî ku ji alîkî ve Ev tiştê ku rejîma Sûrî nikarîbû bi kar bênê bi rastî ev yek ya di berdana va girtiyê van gelek îro gelek serokên gelek bibûre gelek kes in hatine îro di zindanê PYD'ê de hene wek Abdurehman Apo wek gelek qiyadatên Kurd îro di zindanê PYD'ê de hene. Ev ya di dua ya sisiya mesela leşkeriya neçar. Ya çara mesela girtina zaroka û ewnakê wa diçin leşkeriyê de wan wa bi leşkeriyê bi wa dikin. Wekî din jî kê ev şewata bîrûên encûmenê li bajarê Kurdistanê, girtina bîrûan. Em ê van hemû tişta bibin slogan dijî siyasatê PYD yê ku îro bi kar tên li Kurdistana Sûriyê. Belê gelek spas ji bo mamoste Rêzanê Şêx Mûsê Serokê Nûneratiya ENKS'ê li Ewropa ji Almanyayê bawayekî zindî li gel me bû gelek spas.